Memê evîndarek rastîn e, bizane qenc, pê re bilîze tu bi setrenc. Şertê xwe ji wî dilxwaz bixwaze, hingê dê kifş bibe rastiya ku îro ew raz e. Gava ku tu di şetrencê de wî bikî zorbirî, bêje rast bêjî kî ye yara te ya daxwazkirî. Memê fêris û mêrxas û dilsaf e, xasim bi te re ji xwe bê îxtîlaf e. Înkar nake qet evîn û daxwaza dilê xwe, dê ji te re bêje û eşkere bike raza dilê xwe. Lingbicî û evîndarê rastîn e li ser vê evînê. Dê bêje ku ez aşiq im li Zînê.